Li ser daxwaza Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li Çelaxa xwepêşandanek ji bo protestkirina programên xwendinên ku ji aliyê PYD ve hatine ferzkirin hate lidarxistin. Ev yekem car e piştî ku navçeyên Rojavayê Kurdistanê ketin destê PYD'ê de xwepêşandaneke girseyî bi vî awayî tê lidarxistin. Xwepêşanderan xwestin xwe bigihînin bazara wê bajarokê lê asayîşê rê li ber wan girtin û pevçûn di navbera xwepêşander û asayîşê de derket. Herweha li aliyekî din Tevdem jî li meydana 40 Axa meşek li dar xist û tê de alîgirên Tevdem sloganên xwe bilind kirin û tekezî li ser xweseriya demokratîk kirin. Li gor agahiyên Rûdawê ji serê vê sibehê ve hêzên asayîşê li hemû kolanên 40 Axa belav bûn û rê nedidan xwepêşander li ber Avahiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî kom bibin. Ji xwe jî ev demeke alozî di navbera tev dem û ENKS'ê de derbarê ferzkirina programa xwendinê li Rojavayê Kurdistanê derketine. Her wiha bicîkirina leşkeriya bi zorê jî derdikeve meydanê. Lê ev yekemîn car e ku her du alî cemawerên xwe bi kar tînin li hember hevdu bisekinin. Wan ku hûn dîmenan jî dibînin temaşevanên me, alîgirên tev demê jî daketin kolanan û li hember xwepêşandanên ENKS'ê rawestiyanin. Ji xwe jî wek ku me ji we re got. Ji xwe jî temaşevanên me wek ku me ji we re got. Alozî di navbera xwepêşander û asayîşan de jî derket û pevçûn çêbûn. Ev yek jî heta niha nehatiye zanîn gelo gelek birîndar hene yan jî girtî hene di nava rêzên wan de. Lê em ê di kêlîke kêm de nas bikin. Em ê va hejmara bi data nas bikin ji nava bajarê Çilaxeyê Rojavayê Kurdistanê.